Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz, kitaba Rebbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, dersa me ya Sûretê En'am ayet 152. 152. Rebbê alemê çi emr û ferman li me dike em guhê xwe bidinê de. Dibê wela teqrebû malel yetîmî. Nêzîkî malê yetîman nebin. Yanî malê yetîma xerc nekin, malê yetîman nexwin, zerarê nedine malê yetîma, vir de wê de bela wela nekin. Îlla billetî hiye ehsen. Nêzîk bibin bi wî şeklê herî xweşik û spehî. Yanî menfîeta wî yetîmî bi çi awayî tê de hebe hûn ê wê muamelê pê re bikin. Yetîme zaroka ew malê ku ji bavê wî mîras jê re maye, hûn ê wî malî jê re bi hawayê ku jê re qenc û baş bê, hûn ê jê re bişuxilînin. Heta yebluga eşuddehu, heta ew zarok, ew yetîm bigihê dema xwe ya xwert, yanî bi aqil û balix bibê. Emo. Got bi aqil û balix wî ditê malê wî teslîmî bike. Yanî got bîrewer bû, êdî zanê malê xwe muhafaza bike, tê teslîmî bike. Xwarina wê jî yanî mecbûr ev însanê got li yetîma dimêzênê û guhdarê wa ye, îş û karê wa dike, tu bike nekê carna wê pê re xwarinê jî bixwe. Ew zirara wî nîne yanî wextê ku çavê wî ne li zulmê bê û xisara wî bike û zirara wî bike yanî mecbûrî çêbû wê cana pê re xwanê jî bixwe yanî. Wa ewfû el keyle wel mîzana elbê xwe, pîvanê xwe, mêzînê xwe, weznê xwe Tam bi cî bênin. Kêmayiyê nêxine elb û pîvanê xwe û wezinê xwe de û keylê xwe, elbê xwe, pîvanê xwe, mîzanê xwe pêk bênin bilqistî bi edalet. Yanî noqsaniyê nêxinê de. Allah Teala dibê go we kêl û mêzîn, we elba xwe pîva, we wezin, we wezinan Qet'iyen bila kêmayî nekeviyê de. Ê tu bikê nekê însan can na bê hemdê xwe wê kêm û zêde wê çê biyanî. Îda Allah Teala dibê la nukellîfu nefsen em li ti şexsekî bar nakin îlla wus'aha îlla tiştê ku taqet û qeweta wî de bê. Yanî bê hemdî xwe hinekî kêm hesiban elba wî û wezna wî kêm bû ew zirara wê nîne pê gunehkar nabê. Lê ku bi qestî Elbê kêm bipîvê û bidê xelkê bifiroşê û wezina xwe kêm biwezinênê çend grama jê kêm kê bidê ev ya heram e guneh e. Erê. Û la nukellîfu nefsen îlla wus'aha. Em li ti şexsekî bar nakin îlla tiştê ku di hêz û qeweta wî de bê, tiştê ku ne li qeweta wî bê, zêdê qeweta wî, mesela kêmayî kete wê kêlomêzînê de em lê nagirin, gunehkar nabin. We îza qultum û dema ku we got, we gotinek ştegalîkek we got, yanî we hukmek kir, şehdebûnek da, fe'dîlû Edaletê bikin, rastiyê bêjin, welew kana za qurba, welew ew însanê got tu, tu dibê şahid di eleyê wî de, tu dibê şahid welew aqrebayê te jî bê. Ew ê got di eleyê wî de hukm dike welew aqrebayê we jî bê. We bi ehdillahî ewfû, ehd û peymanê ku Allah Teala dane we, wan ehd û peymana pêk bênin. Ew ehd û peymanê ku we ji insana re, ew sozê ku we ji insana re dana bênne cih. Lewra Allah Teala wilo emir kiriye. Allah Teala emir kiriye ê weka ehda ku Allah Teala ji te sandî tu wê bênê cih. Ha zalîkum evan tişta wessakum bîhî Allah Teala van wesiyeta, van şîreta, van weaza li we dike Leallekum tezekkerûn, di hêvî heya ku hûn ji xwe re tezekkurê bikin, hûn weaz û şîret û nesîheta jê bigirin. Û dîsa, Wa enne haza sîratî, û muheqeq ev rêya min e, ev rêya Îslamê, ev dînê Îslamê rêya min e, ev tiştê ku min. Avan tişta çê ku min di Quranê de ji we re gotina avana rêya min in sîratî musteqîmen halkonê vêrê ev rêya min rêke rast a. Fettebîûhu bidine pey tabi'ê bidine pey vê rêya min. Bidine pey riya Îslamê. We la tettebi'u subula Nedine pey van rêyê dinê. Li pey van rêyê dinê neçin. Yanî ji xeynî rêyê Îslamê, ji xeynî rêya Allah Teala ev qa rêyê dinê tev batil in, dev ji wan naberdin. Nedine pey wan. We la tettebi'u subula Yek rêke rast heye ku rêya Allah Teala ye. Sîrat-û Musteqîm. Rêya Îslamê ye. Divê nedine peyvarê dinê, fe heger hûn bidine peyvarê dinê, feteferreqe bîkum, yê we je ferq û ferq û cuda cuda bike, en sebîlîhî, yê we ji riya Allah Teala dûr bike. Yanî kesê ku ji xeyrî dînê Îslamê bide peyva şopê dinê, ji xeynî riya Allah Teala bide peyva rê beşerî, qanûnê beşerî, Ew ê ji riya Allah Teala derkeve. Yanî kesekî ku bê wela hem a di riya Allah Teala de me jî û hem a di riya partiya xwe ya siyasî de me jî wa partiyê siyasî ji hemû layîq û demokrat in, komûnîst in, sosyalîst in, her du rê bi hev re nabin. Yan tu bi wê rê yî yan tu bi wê rê yî. Weke niha du xetê te telefonê hebin, du qertê te, du sîm qertê te telefonê de ne, bi numerekekê tu xeber didê ew numera dinê tu nikarê pê xeber bidê. Qenala televîzyonê tu tênê ser qenalekê ew divekê got tanî ser wê çenaqê, tanî ser wê sêlê, ser wê qenalê ew e di dewrê de ye ya dî ji dewrê derdikevê. Yanî di qelbê însanî de jî di rê çênabin. Yan tu li ser riya Allah Teala yî yan tu li ser riya şeytan î. Hem ez musliman im, hem ez layîq im, hem ez musliman im, hem demokrat im, hem ez musliman im, hem komûnîst im, sosyalîst im wilo çênabe. Yan tu ew î yan tu ew î. Mesela Allah Teala dibêje, Dibê rêya aveya rêya min e rast a, li pey wê herin, li pey wayê dinê neçin. Tu li pey wayê dinê herê wê te ji rêya Allah Teala dûr kî. Her du rê bi hev re nabin. Ha zalikum evan tiştan wessakum bihi Allah Teala van wesiyet û şîreta li we dike leallekum tetteqûn di hêvî heye ku bi vê nake hûn xwe ji ezabê Allah Teala hûn xwe biparêzin. Naxwe teqwayî bi vî miqamî çêdibe. Got van wesiyetê Allah Teala van emr û fermanê wî va weaz û şîretê Allah Teala tu pêk bênê Ahengî tê xwe ji agir muhafaza bikî, ahengî tê bê teqwadar. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Summa peyra Ateyna Musa el kitab, Ateyna Musa el kitab. Dibê me kîtab me da Musa pêxember. Yanî Tewrat. Temamen ji ber çi? Ji ber timamkirina wî nîmetê elellezî temamen elellezî ehsena. Da bibê Temamiya wê nîmeta li ser wî kesê ku qencî kiriya. Yanî ê ku vêya pêk bênê, ê ku vê Tewratê bênê cih, ê ku vê Tewratê bênê cih. Emr û fermanê wê bênê cih, ev ya ew nimeta pê timam dibe. Yanî ne ev qenciyek Allah Teala ye ku Allah Teala kîtaba dişênê ji insana re dema ku pê emel bikin ev nimeta Allah Teala'yî tam me ya. Û ev Tewrat ava ku me daye Mûsa hem ji ber ku bibe temamî ji wê nimeta ku li ser wê nimeta ku yê ku qenciyê bike, pê emel bike û we tefsîlen lî kulî şeyî û ji ber ku ev Tewrat bibe tefsîlata şîroveya hemû tiştî. Bê îhtiyaciya mirova ê wî wextî di dîn de îhtiyaca wa bi çi hebû Tewratê ji wan re tefsîl dikir. Jeb di veqetan. Yanî ev dana me ya Tewratê ji Mûsa re ev ya timama wê qenciya ku wê nimeta ku ê ku bixwaze bibe salih ê qenc bibe ê baş be ev Tewrat timama wê nimetê wê qencî ye. Yanî wê bi çi xwe qenc bike, wê xwe bi çi baş bike? Heger bi ya wê kitaba Allah Teala bike. Ha hingî wê qenc bê. Ew bi ya kitaba Allah Teala neke bê ez ê bi şiklekî din ê bi keyf û zewqa xwe ez ê hereket bikim ew çênabe. Û ji ber ku bê tefsîla hemû tiştî. We hûden û ev Tewrat me dabû Mûsa ji ber ku bibe hîdayet û rênîşan. We hûden we rehmeten û bibe rehm, bibe sebebê rehmê, yanî ê ku pê emel bike bi vê kîtaba me wê bibe hîdayet, wê bibe rênîşan, wê bibe rehm. Leallehum bi liqaî rabbihim yu'mînûn, di hêvî heye ku vana Îman û baweriyê bênin bi leqayîhatina Rabbê xwe, yanî ku bê em ê careke dî piştî mirinê leqayî Rabbê xwe werin. Ev kîtabê Allah Teala wezîfa vana çi ya? Rêşan însanan bidin. Wezîfa vana çi ya? Bibê sebebê rehmê ku gava pê emel bikin wê Allah Teala rehmê li wan bike. Bibê sebebê çi? Ku baweriyê bênin ku bê piştî mirinê saxbûn heya em ê leqay Allah Teala werin çine huzura Allah Teala wê cezayê emelê me wê bidê me. Hemû kîtab wezîfa wan ev bû. Naxwe di wê demê de ê ku bi vê kîtabê emel kiribana bi Tewratê ew li ser ya rast bû, ew musliman bû, ew cennetî bû, Allah Teala wê rehma xwe lê kê. Ew li ser hîdayetê bû. Ê ku bi ya Tewratê nekiribana ew dibû kafir, ew li ser ya dalaletê bû, Allah Teala roja qiyametê rehmê lê nake. Piştî Tewratê re Allah Teala mesela Încîl şiyand. Încîl jî eynî wilo hîdayet bû, rênîşan bû, rehm bû. Ê ku bi ya Încîlê kiribana Allah Teala wê rehma xwe lê kiribana cêwî bikê cennet û li ser ya rast a. Ê ku bi ya Încîlê neke ew dibû kafir, Ew ji rê derketiye, Allah Teala roja qiyametê rehmê li wî nake. Ê piştî Încîlê re Allah Teala çi şiyand? Qur'ana pîroz şiyand. Ev Qur'an jî eynî wilo hîdayet e û rê nîşan e û rehm e, furqan e, heq û batilî ji hev dibeqetênê. Bê îhtiyaciya me li dinya û axiretê bi çi heye? Hemîkî ji me re tefsîl û berfireh dike. Wa haza kîtabun enzelnahu. Allah Teala dibêje. Haza îdî ya Muhammed, eveya kîtab in. Ev Quran kîtabek e. Enzelnahu me wê şiyandiye. Mubarekun, ev Quran kîtabeke mubarek e, bi bereket e, pîroz e. Fettebîûhû, bibine tabi'ê vê. Mece piştî Tewratê ne, Allah Teala ku behsa Tewratê kir îdî dibe ev jî. Ev kîtabeka mubareka, bi berekete, pîroz e. Bibine tabi'ê vê. Me nazil kiriye bibine tabi'ê vê. Navxwe Quran ji bo çi hatiye? Piştî Tewrat û Încîlê re ev Quran ji bo çi hatiye? Ji bo ku em bidine pey şopa wê. Ê kesê ku bê na wela ez nadime pey şopa Quranê, ê ava emrê Allah Teala re muxalefetê dike bû kafir. Yanî ku bê na wela ez ê xwe bi Încîl û Tewratê jî girim. Ya wê wextî Got te zemanê Tewratê de hê ku Încîl nehatibûyî te xwe bi Tewratê girtibana tu dibûyî Misliman tî li ser ya rastiyê bûyî. Piştî ku Tewrat Încîl hat, piştî Tewratê re ku Încîl hat tu tu îmanê bi Încîlê newênê, tu nedê pey riya Încîlê hê jî tu bê ez ê li pey Tewratê bim dîsa tu dibê kafir tu li ser xeletiyê yî. Divê ku tu biya Încîlê bikî. Piştî Încîlê re jî. Piştî Tewrat û Încîlê re jî ku Allah Teala Quran şiyand, heke tu bixwazî li ser ya rast bê, dibê ku tu biya vê Quranê bikî. Tu nedê peyriya Quranê, dîsa tu dibê kafir, ew însan wê herê cehenemê. Êdî ji xeyrî Quranê tu dixwazî bide pey vê Tewrat û Încîlê, ji xwe ya orjînal nemaya, welew ya orjînal mabê jî tu nikarî bidê pey. Ji xwe Ku ya orjînal bê ew Tewrat û Încîl berê te dine Quranê dibê here bi Quranê emel bike. Îmanê bi Muhammed bêne, îmanê bi Quranê bêne. Îdî tu nekarê ji xeyrî Quranê tu nikarê bidê pey riya ti kesî. Mesela va partiyê siyasî, dewlet û orgutê siyasî yê layîqê demokrat, komunîst, sosyalîst ji xeyrî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzam ne din çê dikin, tu bidê pey qanûnê wa yê layîqliqê û demokrasiyê dîsa tu dibê kafir, tu li ser riya Hîdayetê di derdikeve çê ser ya şeytan, riya dalaletê, rêşaşîtiyan. Meza Allah Teala dibê ev riya min e bidine pey wê. Ev kîtab me nazil kiriya bibine tabi'ê wê. Pê emel bikin. Û wetteqû xwe ji kufrê, ji kafirtiyê xwe biparêzin. Leallekum turhamûn da Rehm li we werê kirin. Meza Allah Teala dibêje, Divê xwe ji kufrê, xwe ji kafirtiyê xwe biparêzin, yanî înkara vê riya min, vê kîtaba min nekin, deqene hûn ji agir wene parastin. Yanî got hûn xwe ji kafirtiyê muhafaza nekin, hûn ji agir xilas nabin, hûn ê têkevine agir de. Vê ji xwe re zanibin. Em we hişyar dikin, em we ditirsênin. Yanî va kafira ê ku dev ji riya Quranê diberdidin, em wa ditirsênin. Çima jî me ev Quran me nazil kiriya? En la en teqûlû yanî da û nebêjin yanî en la teqûlû da û nebêjin kî innema unzîlel kîtabû Çima kîtab hatiye nazilkirin ala taîfeteynî li ser va her du taîfe yanî file û yehûdiya min qeblîna ji beriya me. Çima vayê beriya me kîtab ji wan re hatiye û çima ji me re nehatiye? Dawn wilo nebêjin. Wa în kunna û muheqeq em hebûn an dîrasetihim ji xwendina wan kîtabê berê ê Tewrat û Încîlê legafilîn em he gafil bûn, me nizanîbû. Ne bi zimanê me bû, dawn wilo nebêjin. Avaya êdî me Quran me ji we re şiyan. Ew teqûlû yan daw nebêjin kî Lew enna unzile aleyna l-kitabu Wela heger ku kîtab ji me re hatibane şiyandin, lekunna ehda minhum em ê ji va her du taîfê beriya xwe ê file û yehûdiya em ê ji wa bêhtir di hîdayetê de bana. Dawnûrê nebêjin. Eger ku me kîtab ji we re neşiyandibana, wê roja qiyametê wê gotibana de bila hatibana da me jî îman pê anîbana. Me nizanîbû Tewrat û Încîlê bixwênê. Ne bi zimanê me bû. Wa ji te re bêjim, heger kîtab ji me re hatibana, em ê ji wa filan û Yehûdiya bêhtir em ê di hîdayetê de bana. Ha vaya feqed caekum beyinetun ha vaya delîl eşkere ji we re hat min Rabbîkum ji cem Rabbê we ji cem Rabbê we kîtab ji we re hat We huden û hîdayet, ev Quran hîdayet û rênîşanek e, we rehmeten û da bibê rehm, ê ku li pey wê herê wê bê sebebê rehmê. Yanî ev Quran rehm e. Ji kê re rehm e? Ê ku biya wê bikê. Lê ê ku biya wê nekê, jê re nabê rehm. Weke niha receta textor, îlacê textor û ji kê re feyde ye? Heger tu biya wê recetê bikê, tu wan îlaca wek ku textor gotî tu bixwê, tê feydê jê bînê. Lê tu wa dermanê textor, tu guh lê nekê, tu biya wê recetê nekê, ew receta hema wilo di berîka te de bê û tu wan îlaca nekirê û tu pê emel nekê, tu feydê ji wê recetê nabînî. A, êdî ev kîtab jî kengî ji me re re dibê rehm, heger ku em biya wê bikin, pê emel bikin, bidine pey şopa wê. De êdî. Femen azlemu, ma kî daha zalimtir heye mîmmen kezzebe bi ayatillahî, ji wî kesê ku ayetê Allah Teala li vir û derewê biqulbênê, ma ji wî zalimtir kî heye? Ji wî zalimtir ti kes nîne. Naxwe zalimê herî mezin Rebbê alemê wa ji me re deşîfre dike, ew ê ku berê xwe ji ayetê Allah Teala bizîvirênê, wa li vir û derewê biqulbênê. Wa sadafa anha. û berê xwe jê biguherênê. Ha niha zehfê însana van ayetê Allah Teala, kitabê Allah Teala li vir û derewê diqulbênin û berê xwe ji vê Quranê dizîvirênin, ew diçin ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin. Di parlamentoyê xwe de, di meclisê xwe de, di partiyê xwe de, di nav orgut û dewletê xwe de bi navê layîqliqê, bi demokrasiyê, bi komûnîzmê, sosyalîzmiyê divê bila hakimiyet û rêveberî û qanûn ji milet re bê, milet jî me bike wekîlê xwe û qanûna çêdikin. Berê xwe ji vê zîvirandina ev Quran avêtine bi şûn xwe ve, avêtine pişt xwe û ew ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin. Ma ji vana zalimtir kî heye? Ez Allah Teala dibêje zalimê herî mezin ev in. Dev ji va zalima berdin, li pey va zalima neçin, piştgiriya wan nekin, alîgiriya wan nekin, raya xwe oya xwe nedine wan. Rabbê alemê dibê wela terkenû îlellezîne zalemû. Meyla xwe nedine wan ê ku zulmê dikin. Mesela ew jî zalim in. Allah Teala got ê ku berê xwe ji vê Quranê bizîrîne ew zalim e. Her kafir zalim e. Wel kafîrûne humuz zalîmûn. Heçî kafir in zalim in. Meyla xwe nedine wan. Lê fetemessekumun nar. Wê agir dest bidê we jî. Dema ku agir, ezab bi ser va zalima de hat, ê ku li pey wa çûna wê agir dest bidê wan jî. Êdî Allah Teala dibêje çi? Wan tehdîd dike. Dibê seneczîllezîne em ê di pêş de, di istiqbal de em ê ceza bikin wanê ku yesdîfûne an ayatîna. Ewanê ku ji ayetê me berê xwe dizîvirênin, berê xwe ji ayetê me diguherênin, em ê wan ceza bikin sû'el ezabî bi ezabê herî pîs. Em ê ezabekî pîs bidine wan. Bi sebeb çi? Bîma kanû yesdîfûn bi sebeb wêya ku berê xwe ji ayetê me dizîvirandin, Ayetê me guh lê nedikirin, guh li ayetê me nedikirin, henek û tinazê xwe bi wa dikirin, pişûn xwe bi avêtibûn û wan ji xwe re qanûn û nîzam çêkiribûn, divê em ê wa ceza bikin bi ezabê herî pîs. Hevaya her tim milet de behsa zalima dike, zalim û zalim û zalim. Hevaya ev partiyê wê ye ku hûn dibê Xwedê giravî li ber zulmê radibin hûn vir radikin. Ew ew partî û hûn bi xwe hûn zalim in. Ew partiya ku dibê wê zulmê ser me nake li ber zulmê radibê, li ber kêjan zulmê radibê? Zulma herî mezin dikin. Hemû partî û hemû dewlet, hemû orgut yê ku berê xwe ji vê Quranê bizîvirênê, Allah Teala mohra zalimtiyê li wan daniye, gotiye zalim in. Heta tu dibê ez ê birha çêkim tu çawa dipeqênî. Yanî heta tu dibê ev zulma ku li ser Kurda tê kirin ez ê wê rakim, ji xwe tu wê jî nikarî rakî, te ranekiriye tu bêhtir te zulm li Kurda kiriye, tu bûyî ser sebebê ku zulm li Kurda hatiye kirin û bi vê bi vê nakê re ji xwe ku tu layîq û demokratî, tu komunîst û sosyalîst î, tu zulma herî mezin dikî. Ev jî zulm e, ê di heydê li hember vê zulmê jî rabe. Axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.